Beşa heftan. Erê, erê û erê. Ereb ber çavê Gulîşahê xencera xwe derdixe û ça davêje serê gede qet dike, dibe fişkiniya xûnê. Gava ku dengê giriyê gede qut dibe, dibe qirîniya Gulîşahê jor da pê berjer dikeve gêlikî, diqêre, dike hawar, digirî û direve. Ereb pişt ve dide pê walî walî dikeve erdê, dike nake xwe nagîne Gulîşah, Gulîşah ji destê wî xelas dibe. Wexta ku destê Ereb xilas dibe, pir diçe, hindik diçe. Di îja jin hurmet, bi derd, bi êş. Wexta ku diçe, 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 dîna xwe didê mêşê xilas bû kete deştekê. Dîna xwe didê deştê de çemekî zelal dikişe. Diçe ser wî çemî, dest ser çavê xwe dişo, lingê xwe dişo, hine av vedixwe. Wexta avê vedixwe, Dîna xwe didê wa birre pez dûr va tê kifşê. Dora çem mexele, şivanekî civan bere. Wexta ku şivan dibîne, radibe diçe cem şivan û dibê, Min tu gotî, Xwedê gotî. Tê hema hine şîr bidî min, hine pêxwarin bidî min, hînî nan bidî min. Şivan dibê, Were xwişka min were, te çi gotiye ez ê bidime te. Şivan miyekî didoşe, tasê şêr tîne, nonekî ceh derdixe ji hewana xwe didê. Gulîşah jî ewî nonê ceh bi tasê şîr ve dixwe, şikuriya xwe Xwedê tîne, dibêje, Ya Reb, eva çi bû te anî serê min? Wexta nanê xwe dixwe, hîşê wê tê serê xwe bi xwe dibêje, Ya Reb, ka ez çi bikim? Ez vê jinaniya xwe, vê bedewiya xwe, ez ku da diçim dibe bela serê min. Hinekî xwe ra disekine, paşê dibêje şivan, Birê min, zêrek bi diyê min hene, xwe ra bihêle belkî kêrî te were. Wexta zêrê xwe derdixe, dibêje şivin, Tê pezekî şerjê bikî, tenê hûrê wê bidî min. Goşt bira yê te be. Bihere mala xwe. Yek jî dê wan kincê xwe bidê min. Şivan dibêje, Min qebûl e. Gulîşa zêra derdixe dide şivan, şivan şa dibe ber wî çemî pezekî şerjê dike, hundirê wê derdixe, ewî hûrê miyê dide Gulîşahê. Paşê kincê xwe jî dide Gulîşahê. Hinek potik diavje ser serê xwe, pezê xwe diajo, lê dixe diçe. Gulîşah jî li wê derê wan kincê wê li xwe dike. Ewî hûrû dişo, dide ber tavê, pişkekî ku ziya dibe, porê xwe qet dike, dixe binê hûr. Hûr dikişîne ser serê xwe. Hine tenî xwelî ser çavê xwe dike, dikeve rengê keçelokekî. Wexta dikeve rengê keçelokekî, radibe diçe, diçe û diçe. Rastî şehrekî tê, dibêje, Takel Xwedê. Ez ê hema xwe berdime nav şeher. Diçe dikeve nav şeher, dîna xwe didê wa maleke feqîr mîna qoxikeke dibîne, berê xwe dide wê malê. Diçe dîna xwe dide pîrek ber derî rûniştiye. Dibêje pîrê, Selam eleykim, dayika pîr. Pîrê dibê, Eleykime selam kurikê delal. Dibê, Dayika pîr, tu mêvana xweyî dikî? Pîrê dibê, Ser çava, ser sera, mêvan mêvan Xwedê, mêvanê Xwedê ne. Wexta ku dikevine hundir, pîrê anegorî halê xwe jê re hîne non wexwarin tîne. Keçelok nanê xwe dixwe, rojek, du do, sisê. Êdî pîrê keçelok zaf hez dike. Dibêje, Kurê min, kulfetê min tune, hema tu bibe kurê min. Ez ê jî bime ciya te. Hema tu me re karekî dikî, emelekî dikî, me re nonekî tînî, nehanî jî. Xwedê me xweyî dike, xelq xêrê me dike, em ê serê xwe bine ser hev heta ku çû. Keçelok jî hey cana xwe berdide pêrê mêşa, daran berev dike, hey qirş qala tof dike û difiroşe. Îdara xwe ciya xwe dike. Rojekê ew mîletê ew mîletê wê mehelê dibêjin, Me ra qazvanokek lazim e. Em ê yekî bigirin bira here ber qaza. Walî walî dişewirin yek dibêje, Welle kurekî pîre heye. Keçelok heye. Em ê bêjine wî bira ew here ber qaza. Diçin dibêjêne qazvanok. Qazvanok ser serê xwe qebûl dike. Êdî xwe ra diçe ber qaza. Rojek, dudo, sisê, mehek, du meh, rojeke paşê wî şerî dikeve û dimire. Wexta ku paşa dimire, teyrek wî şeriyê paşatî hebûye. Eva teyra hem asa xweyî kirine rojekê kîjan paşa miriye, eva teyra ber dana nava şehêr. Têr ser serê kê daniye ew bûye paşe. Edetê vî şehrî jî îsa bûye. Wexta ku paşe dimire, çilê paşê xelas dibe, nava rojê teyr berdidin. Mezinê şeher dibêjin, Eva teyra here ser serê kê dayne paşayê me ew e. Miletê şeher berev dibe teyr seyr dikin dibêjin. Çika ser serê kê datîne. Wexta teyr difire, mîlet çavê wana li ezmana li teyr e. Teyr digere, digere, diçe, tê. Diçe û tê. Û diçe ser serê qazvanok datîne. Wexta ser serê qazvanok datîne, mîletê wira xwe digihînê qazvanok davêjine ber peyna û dibêjin. Kuro, eva ku derê derket? Çavê teyrê me nabîne, teeriye. Me teze berdaye loma. Ça kî teyr here ser serê qazvanokek deyne. Careke dinê teyr berdidin. Teyr digere, diçe tê. Diçe tê dîsa ser serê qazvanok datîne, mîlet dîsa qebûl nake. Hînê rûspiyê şehir, mezinê şehir dibêjin, Kuro, hûn çima qazvanok dikutin? Hera bigirin, bînin werin. Bira vê carê ew jî têkeve nava mîllet. Vê carê jî ser serê wê danî ew ê bibe paşe. Edetê me îsan in. Mîllet qazvanok kaş dike tîne nava qelebalixê. Dîsa teyr berdidin. Teyr dîsa diçe û tê, diçe û tê, digere, digere, dîsa tê nava wê qelebalixê de ser serê qazvanok datîne. Wexta ku ser serê qazvanok datîne, rûspiyê şehêr dibêjin, Temam e. Qiral hildidin, dibêjin, Qazvanok paşayê me ye êdî. Wexta dibêjin Qazvanok paşa ye, Qazvanok bi ciya xwe şa dibin, pîrê şikira xwe tîne, dibêje, Keçelokê min bû paşe. De îja paşe hildidin, dibin datîne ser text. Wexta ku wexta ku keçelok ser text rûdinê, Kincê paşatiyê xwe dike, lê ewa iyarê hûrê kişandiye ser serê xwe dernaxe. Bi şeva roja serê wê ye. Wext îsakî derbas dibe, salek, du sal, sê sal, keçelok edaleteke wisa dixe nava şehêr, nava wî welatî, gur û mî tev hev diçêrin. Kes kesî naişîne, her kes peznê wî dide û dibêjin, Xwedê qazvanok me ra gihandiye. Xwedê ewa daye me, Xwedê kirî ew bû paşe. Rojekê keçelok ewnê sûretê meriv ser kevira çê dikin yek ji wana tîne û dibêje, Eva tiştê ez dibêjime te bira tu kes nebihîze, ji te dernekeve, ger ji te derkeve ez ê serê te jêkim. Keçelok radibe, yarê serê xwe derdixe, porê xwe vedike, xwe nîşanê mêrikî dide. Mêrik şaş dibîne. Dibêje mêrikî, Tê sûretê min îsta çêkî ser kevir, ji min piçek şaş nebe. Mêrik dibêje, Belê, ser çavê min, paşê min, te çawa emir kiriye ez ê îsta çêkim. Mêrik dest bi sen'eta xwe dike. Sûretê Gulîşahê ser kevir çêdike. Hema eynî çêdike. Di wî şeherî de kanîk hebûye. Hemû rê tê re derbas dibûn. Bi tunû rêvî rêdara mêvana ser wê kanî av vedixwar derbas dibû. Her kesî ser wê kanî ev xwaribû. Gulîşah emir dike dibêje mêrik, Vî kevirê bihêre li feza kaniyê biçikîne. Mêrik diçe ser kaniyê feza wê sûretê Gulîşahê diçikîne. Gulîşah heqê senetçî heft qat dide ew diçe. Gulîşah du heb nobeta re digire dişine ber wê kaniyê û dibêje wan, Merivê ku hatin ser kaniyê û av wexwarin ku li kevir nihêrin kirine ax yan jî xeber dan, Çeplî wî bigirin bînin. Edî êdî kulî rojê Xwedê nobedara dide ber kaniyê ser kaniyê vala nahêle. Wext tê derbas dibe. Rojek, dido, sisê, mehek, du meh, sê meh. Rojekê nobedar dîna xwe didinê mêrikek hat hate ser kaniyê destê xwe şûşt, ava xwe xwar, Li kevir nihêrî got, Ax hey wax! Eva xwişka min nîne? Ku çawa wisa got, dilê wî ser çû, walî walî gej bû, ser qelefîska rûnişt kire ax. Hêsir çavê wî hat, giriya. Nobetdar milê wî girt, got, Bira rabe. Mêrik got, Xêr e? Nobetdar got, Em herin paşa te dixwaze. Nobetdara wexta milê wî girtin, hildan, birin çûne cem paşe. Ça ketine hundir, Gulîşah çawa lên hêrê dîna xwe dayê eva birê wî serbazirgan e. Nobetdar gote paşa. Evî mêrivî kevir nihêrî axînî kîr rûnişt giriya. Tabî serbazirgan Gulîşahê nas nake. Gulîşah dibêje, Tamam, evî mêrivî bihêrin, bihêrine hemamê. Destê kincê pak lê kin, têxine odekê, rojê sê dana nonê bidinê. Çi nonê xweş e be bidinê. Bila kêfa xwe binêre lê bernedin. Bira odê de be. Heta min rojekê gazî wî kir, serbazirgan dibin dixine odekê. Nonê wî, xwarin vexwarina wî didinê, serbazirgan xwe ra wira de dimîne. Wext wisa derbas dibe. Mehek, du meh, sê meh. Rojekê nobetdar dîna xwe didinê sê heb hatine serkaniyê. Av xwarin, bi hev re laqîrdî kirin, yekî kevîr nihêrî û got, Pey kuro eva jinika eva jinika ku em xapandin, kuro eva ye ça ji destê me xelas bû, ax ax! Nobetdar dest avjine milê wana û gotin, Bira rabin, paşe we dixwaze. Wana got, Ka me çi sûc kiriye? Nobedara gotine wan, Paşa we dixwaze. We çima vî kevirê nihêrî a kişand, çika em herine cem paşe? Dîsa her sêka xeber da, nobedara milê wan kaş kir, bire cem paşe. Wexta ku birin devê dîvana paşe vekirin, gotine paşe, Paşe xweş be vana kevir nihêrî ax kişandin me hel dan anîn. Gulîşah jî wana nas dike, dîna xwe didê ev her sêka ku pêşiya wê girtibûne evana ne. Gulîşah dibê, Vana jî biherine têxine odekî, her sêka nonê wan bidine. Bira xwe ra bisekinin heta min rojekî gazî kir. Wext dîsa wisa derbas dibe. Rojekê ew erebê ku serê kurê wê jê kiriye tê ser kaniyê.